117mîn salvegera Cejna Rojnamevaniya Kurdî li Kampa Domîz birêve çû. Ji layê çend rêxistin û Partî Dîmoqratî Kurdistan Sûriya û tê de hejmarek ji rojnamevanên Kurd hatin xelatkirin. Ragihandin desthilata çara ye di her civatekê de û rolek wê yê mezin di guhertin û pêşxistina civakê de heye. Gelo ragihandina Kurdî hemberî çîrokên penaberên li kampa jiyan dikin çi deng vedan daye û bandora wê li ser jiyana wan? Rojnamevaniya Kurd bi rastî berûpêş çûye û êş û azarên penaberên Kurd yê ku beşdar bûne li Herêma Kurdistanê û derveyî Herêma Kurdistanê bi rengekî ciwan bi erkê xwe dirabe û em hêvîdar in pêşketin bo hemû rojnamevanên Kurd bin. Yekemîn kovar bi navê Kurdistan di sala 1898 an li Qahîra ser destê Miqdad Midhet Bedirxan û ji wê demê ta niha bi dehan rojname û kenal û radyo û hemû cûreyên ragihandinê di nav Kurda de hatine damezrandin û bi taybet piştî şoreşa azadiyê li Sûrî. Lê li gorî hin çavdêran ta niha ragihandina Kurdî di xelekekê teng de ye û ne azad e, lewma rojnamevanên Kurd rastî îşkence û girtin û derkirinê tên. Maalesef em dibînin tiştekê gelekî kirêt û xerab e heta niha em wê rojnama heqîqî di nav me Kurda de hîn me nedîtiye. Maalesef bûye rojnama yekî layanî eyan ber berjewendiyên partîtî de. Maalesef xwezî em bibînin rojnameke Kurdî bi heq û heqîqî di xizmeta miletê xwe de dûrî nakokiyên û vên van propagandên û. Ê ku bihîstiye ne wek ê ku dîtiye. Ew e slogana bûltena kurdî di Orient News de. Penaber çawa behsa karê beşê kurdî di Orient News de dikin? Weke ku wan ha dîtî qenala yekemîn bû ya ku behsa penaberiyê kir û behsa penaberê li Kurdistanê kir û ya ku gotî kampa Domîz êşa ku nayê ji bîr kirin serkeftin bû. Diyar e ragihandina kurdî di kar û xebatên xwe de qels e. Lewma hê jî rexne lê tê kirin û ne cihê razîbûna xelkê ye. Çavê penaberan tim li rojnamegeriya kurdî ye ku behsa kul û derdê wan bike. Di 117mîn salvegera cejna rojnamegeriya kurdî de pirsa ku tê kirin gelo rojnamegeriya kurdî bi hemû cûreyên xwe dikarîbû bi erkê xwe beramberî wan rabe? Ji Kampa Domîz, Rod Îbrahîm, Orient News, Duhok.